Belê guhdarê hêja van rojên pêş de Meclisa Gel ya Sinûnê wê konferensa xwe li dar xin. Derbarî mijarê de me berêz Xelef Şingalî endamê Meclisa Gel ya Sinûnê Xwedêda Elyas hevserokê Meclisa Sinûnê mêvanê me ne. Em ê derbarî konferensê û him meclisê karê meclisê ji bo civaka Êzidî çi ye em ê nîqaş bikin. Hûn bi xêr hatin serçava. Sağ olun. Gelek spas ji bo we wa wextê xwe veqetan hûn ba me bûne mêvan. Belê destpêkê hûn karibin eger kêş we jî berêz Xelef dijî heval Xwedê de kêş we jî zêdetir hûn karibin meclisê bidine naskirin karê meclisê çi ye ji bo gelê Şingalê kengê meclis hatiye avakirin we çi Şingalê de daye avakirin hûn karibin binerxînin. Em spasiya we dikin, spasiya qenatê we dikin haka em we dawet kirine em hatine vê derê em wek dengê xwe û kar û xebatê vê meclisê ta vê miletî re şirove bikin. Destpêkê silav û rêzê me û silav ji şervanê di azadiyê demokratiyê serê çaya û girtîgeha heye û silav û rêzê me ji vir heta bi Emraliyê jî seroka bona. Kar û xebatek hatiye meşandin li 2014 yanî meclisek hatiye avakirin zor û zehmetiyekê de li valatiyekê de hate avakirin. Bi îrada a miletekî, îrada miletekî vî miletî îradek li ba çêbû daxwaz kirin meclis hate avakirin ji xelkê Şingalê. Ji xelkê Şingalê ka ew ê dika berxwedanî kirînin serê çayê Şingalê zor û zehmetiyek dayne zor û zehmetiyek kêşayên çilê germa havînê zivistanê. Pêwîstiya wan wê meclisê hebû meclis bête avakirin ke karibin xwe xwe bi rê ve bibin, hêz hêzê çêkin, hêza xwe çêkin. Yanî pêwîstiyê wan bi hêza hebû, bi aliyê siyasî hebû, bi aliyê kar û xizmetê ke li ser erdê li Şingalê ji civakê civakê re ji milet re bête meşandin. Yanî wê esasê hate avakirin heke milet karibê milet karibê xwe xwe bi rê ve biba. Yanî milet kete wî kar û xebatî ke meclis daxwaza milet meclis hate avakirin. Ma wê meclisê weke bingehek hate danîn li Şingalê de. Îro miletê Şingalê li wî bingehî li axa xwe xweyî derket û karî vegeriye ser axa xwe jiyaneke xwe careke dî ke 2014 çilo koçber bûn û kilo çilo bi çola ketin û êrîşê dijmin yanî êrîşê dijmin wek perçe perçe kirin lê ma bi îrada a wî miletî bi îrada meclisê îro dîsa ew milet vegeriyaye ser jiyana xwe û ser axa xwe û ser weke gotî axa a kal û bava îro jiyan dike. Belê. Berê Salaf em ji te bipirsin konferensa we wê ser çi asasî ê li dar xistin? Belê heval hêja destpêkê de silav û rêzê me ji dengê Radyoya Çira TV re hene guhdarê bê re. Meclis wextekî jî de wê dest pêka guharîn wê çêbin wê meclisê de her wisa xwepêşandan wê çêbin yan jî întixab wê çêbin. Belkî hineke bi ser kevin û ji ew ê bêne guharandin jî endamê dê bêne guharandin serokatiya wê tê guharandin. Meclis fikrekî wisa ye dikarî bêjî wekû mejiyek ye ji hemû aliya ve pêk tê û her saziyeka me heyê jî li bin sîbera meclisê de pêk tê. Meclis temtiliyeta her saziyekê dike. Ji ber xweserî ji meclisê xweserî wextê heke çêbû ew jî gelek tişt pê ve digirêdayîne. Meselen iqtisad pê ve girêdaye, eskerî pê ve girêdaye, emn û asayîş pê ve girêdaye, dîrok pê ve girêdaye yan jî tarîx pê ve girêdaye, coğrafî, civak her tişt dikewine dibe kutlek wisa meclisê jî ava dibe. Avakirina vê meclisê jî sebeba wê ew bû ji ber teslîteke diktatorî berî niha bi hezarê sale ser miletê Êzidî hate kirin, asas encamê di wê hatine girtin avakirina meclisê ye rêya me yekemîn ke em karibin ji bin wê diktatoriyê derkevin vî miletî derînin. Belê. Berêz xwe de tu jî karibî ser re binirxînî hevalê Xelef jî hene wisa behs kir firqiya a meclisê gel û sîstemê dewletê çi ye? Yanî meclisa gel û sîstemê dewletê yanî gelek gelek firq heye. Sîstemê dewletê ew dewlet dewletbûn dixwaze wî miletî ji xwe re bi kar tîne. Meclis na. Meclis wextê meclis sazî û dezgeh hatine avakirin meclis li xizmeta wî miletî de ye. Kar û xebatê wî miletî de meşandin, pirsgirêkê wî miletî de meşandin, astengiyê milet yanî pirsgirêkê wî çareserê dike. Yanî em îro wek kar û xebat ev ketine 6 sala em dine meşandin kar û xebatê meclisê em li xizmeta miletê xwe de ne, xizmeta gelê xwe de ne. Yanî weke gotî ewlehiyê em miletê xwe re çêkin. Aliyê aliyê ê weke ê hêzê ê himayê ê belediyê ê tenduristiyê ê wek beşê siyasî em kar û xebat li vê dirê dine meşandin ka yanî milet karibê xwe bi xwe bi rê ve bibe. Milet ne mihtacî wek nîzamê dewletê bê, wek sîstemê dewletê bê. Yanî yanî wek meclis meclisa meclisa serxwe yanî xwe karê xwe xwe bi rê ve bibe. Biborin niha meclis meclisa xweseriya Şingalê Şingalê de bê bicîkirin her tiştê wî temam bibe bê bicîkirin wê Şingal çawa be? Yanî Şingal Şingal wê çawa bê yanî meclis bête avakirin miletek miletek xwe karibê bi rê ve bibe her pêwîstiyê wî hemû kar û xebatê wî bin destê wî ew wê bide meşandin milê milê aborî milê aborî milê tenduristî weke gotî milê ewlehiyê himayê emnê yanî her meclis meclis wan bingeha de avakirin. Bingeha de avakirin ji xizmeta a milet re ke karibê eka milet karibê miletê xwe miletê xwe bi rê ve bibe. Ne weka weka meclis weka saziyê dewletê milet ê dewletê ka wî miletî bavêje kar û xizmet na. Meclis kar û xizmetê ê milet de meşandin. Yanî xwe bi xwe bi rê ve karê xwe bi xwe meclisa îdara datî karê xwe bi xwe bi rê ve kar û xebat bide meşandin. Belê yanî hêzê xwe yê parastinê de ewlehî ew ewlehî ew ew têta wextê ka mirov gote ewlehî ew ewlehî têta têta naskirin hêzê parastinê. Ewlehî hem hemû hêzê parastinê ewlehiya destpêkê ka yanî çi meclis bê sazî bê ka hêza wê nebê parastina wê nebê tişt nayte avakirin yanî berê asas asas ya beşê hate avakirin ya beşê hate avakirin destpêk ya beşê hate avakirin pişt re 14 14 2015 millet millet yanî dî pêwîstiyê wê meclis heye mecliseke îdara datî heke karibê piştgiriya wî piştgiriya wê hêzê bike wê hêzê bi rê ve bibe wê hêzê yanî hêza xwe xweyî derkeve. Yanî wî miletî ew miletê ka zor û zehmetî dî serê çayê Şingalê wê meclisê wê meclisê qewetê eskerî îro wek îro em pît mirtahin ka hatiye avakirin Şingalê de û wek hêzeka fermî hatiye xwe ya kirin. Yanî meclisê wisa kir got gel bibe piştevaniya wan hêzê xwe wan keç û xortê di Êzidiya ê got çek hilgirtin û li hember Daeş şer kirî. Îro îro kar û xebatê ke ser ser Şingalê de dema şandin û û meclis dema şandin hêz hêza meclisê gel a. Hêza hêza qeweta eskerî gel a û hêza hêza a millet jî yebeşê ye. Yani yek û du temam dikin. Heke meclis nebê qeweta asayîşê qeweta yebeşê nîne. Heke eskerî nebê yebeşê nebê qeweta a meclis nîne. Em wek sîwanek bin sîwanekê de em kar û xebat dine meşandin. Yani asas ewlehiya em hêziyet xwe xurt kin û pişt re dura meclis ji xwe meclis em em piştgiriya hêzê xwe di eskerî kin û sazî û dezgehê sazî û dezgehê hundir û ew wî miletî têne avakirin. Belê. Berêz Xelef em bêne ba te. Van demê dawî de ji aliyê dewleta Tirk ve gef yanî Şingal hate tehdîdkirin, Êzidî hane tehdîdkirin. Lê hema heman demê de hûn ê konferansa xwe jî li dar xin. Ev ji bo we tê çi manê, tê çi watî? Belê hevalê Hejar tu zanî mesela gefên dewleta Tirk yan dewleta Osmanî ne îro duha rastî ji ber gelek cara jî wan şerê Êzdiya kiriye, fermana Êzdiya kiriye. Lê yanî tiştê herî zehmetirê ew bêjin PKK çi Şingalê de ye mesela ne wisa ye ew ber û vaja ye. PKK li vê derê nebû, PKK 40 salî de çêbûye. Salê di 900 da û 800 da û li 700 û 500 da PKK li kê derê bû. Wan şerê Êzdiya dikir ya mîna wisa dibêjim li vê fermana berî 2014 sal 800 900 de wan jî her wisa êrişî çayê Şingalê kir lê wan 500 600 termê xwe diçûn xwe vehêlan û bazen. Êzidî helbet wê êne kuştin li şera de ji ber em xwîn û goştin lê ne mumkin e em ti cara ji dest dênin û em dest danayên cara dest danayên li hezarê ti sala ferman tine serê Êzidiya. Asas girtina îro em wisa wekû gel ji ber nîzamê sîstemê demokratiya serekiya dinyayê de çarenivîs heye. Her kesek her miletek kare çarenivîsa xwe bi destê xwe binivîse. Îro me jî wisa çarenivîsa xwe nivîsiye. Em meclisa gel ava kin xweseriya Şingalê wextê em dibêjin. Belê. Îro hûn ê em bêjin haziriyê konferansekê dikin hûn Sinûnê daxin ya Meclisa Gel a Sinûnê. Hema dewleta Tirk em bêjin ev der tehdîd kiriye belkî gelek însan tirsin jî. Hûn karibin nêrîna xwe ser vê bidin. Yanî her hûn li ser karê xwe berdewam in, her hûn rêxistina xwe ava dikin. Tamam ji helbet xweseriya Şingalê jî haziriyet xwe ji her tiştekî re kirine, ji her tiştekî re hadir e, ji yekê xêr be jî, yekê şer be jî, ji aliyê emnî û asayîşî ve, aliyê eskerî ve jî, aliyê aborî jî ve hinek hazirî heyne û em di wê baweriyê de ne heke însanê berê xwe da Êzidiya ketina wî 100% be ji ber em ser asaseke heqê xwe, mafê xwe em pirsiyarin, berpirsyariya xwe dikin û berpirsyarê dikin ew însanê têbin şerê me bikin neheq in. Ku însan bête kuştin bêwijdaniyekê de ji xwe wê neheq be. Em li ser axa xwe ne ku me bikujin ew bêwijdan in û neheq in jî. Asas avakirina a meclisê jî ser asasekî tê te avakirin edalet ne jin kare bi tenê birêve bibe bê mêr, mêr jî nikare wê birêve bibe bê yanî qanûn ev her doka de ne jî û kes nikare tiştekî bi serê xwe jî bike wekû berê yan nîzama dewletê diktator wisa çê nabe. Meclis tê te avakirin serok heft serok ji jin û mêr têne avakirin jî û her do jî bi jiyanekê birêve dibin û li wê xweseriyê de jî mafê her tiştekî heye ji çi giyanewer be jî daristan be jî her tiştek hemaya wekî dibêjin elbîe bi erebî dibêjin elbîe yanî ew jî hemaya wê tê te kirin daristan be heywan be însan be her tiştek be mafê wî li wê xweseriyê de heye. Belê wek te anî ziman yanî firqa jin û mêr wê nebê yanî her saziyekê girêdayî Meclisa Xweseriya Şingalê. Nîne ji ber çanda me felsefa me Êzidiya de tiştekî wisa nîne firqa jin û mêr hebe belkî li salê derbas bî de sed salê derbas bûyî de hinek tişt tişiyê me hatine guherandin ku îdeolojiya me yan teweciha te me ê fikrî hatine xeyrandin hatine guherandin firq û cudayî neve jin û mêr de hebe lê serekî îdeolojiya me ji aliyê ruhî ve tiştekî wisa nîne firq û cudayî tê de nîne. Îro di Şingalê de em bêjin ew sîstem bê avakirin jin û mêr weka yek bê firqî nebê ji bo Şingalê çi ye? Ji xwe hatiye avakirin û ê te avakirin jî ji ber ev milet milet li vê derê de erebî dibînin Misir yanî em di Misir ne di vê derê de kes nê î dîtir me birêve nebe wextê ke însan bêje filan me birêve dibe tê te maneke dîtir jî ji ber însan însan e çawa be însan di van demê niha de li vî qirnê 21ê de însan mecbûr e xwe birêve bibe û xwe bi kesî ve nespêre heke ev rêve bibe. Ji ber wextê însan aqilê xwe bide şixulandin her tiştî kare bike. Li wan wextê çûyî jî de her helbet eynen wisa bû nefsa pirsyara te heke te ji me kirî. Digot nema fikrê xwe neşixulîn tenê destê xwe bişixulîn em ne dihewceyî aqilê we ne destê tenê em dihewceyî destê we ne. Lê mixabin ew tewecihatê wan difikirî muamirat wan xeter di DAIŞ'î di ser me dihatine kirin her tişt keşifî ji xwe ber weka cavê rojê hate keşifandin îro em dihewceyî aqilê xwe ne em.